Jinek ji Êzdiyên Efrînê rastî girtin û îşkencekirinê li ser destê çekdarên opozisyona Sûriyê tê û piştî çar mehan û bi hezar dolaran tê berdan, jina ku niha ku ji ber bûye lê ji bo ewleyiya xwe naxwaze cihê xwe diyar bike, dibêje nabe ku Kurdek deverên di bin kontrola opozisyonê de rastî binpêkirinan neyê. Bi hêsran bûyera girtin û eşkencekirina xwe bi bîr tîne. Jina ku di temenê 55 salan de rastî lêdanê hatiye, birîna wê pir kûr e. Piştî nêzî sê mehan ji dagirkirina Efrînê, Edûlê hewl dida ku serdana keça xwe li Şehbayê bike. Lê Edûlê bi neh jinên Kurd re hate xapandin û radestkirin bo çekdarên opozisyona Sûriyê li bajarê Ezazê. Li ser dirêjahiya çar mehên girtinê, Edûlê rastî lêpirsîn û eşkencekirinê tê û beramberî hezar dolarê Emerîkî hate berdan. Em niha jin birine hepsa emniyet em birin. Li wê derê me got ba'dî tezîbê got hûn kafir in. Got hûn kafir in. Min got çima? Got hûn enê hûn ne misliman hûn yezîdî ne. A min got em yezîdî ne elhemdulillah. Tu got serî min jêke jêke ah em niha jin in em wekî ev di îdam îdam zirar tune. Ji bo axa xwe zirar tune. Rabû em birin kirin xirfe xirfê mufridê. Kirin xirfê mufridê li wir tu ne Xwedê dibînî ne beşer dibînî. Xirfê hepsê ye û di vî alî de jî îçi de xirfeka biçûk e. Tu di îçê de bimirê kes ne nên dine te ne şîvê dine te keça min heta 24 saetan. Dibê çi? Dibê bila heva jina re ibra be. Jina re ibra be. Badê avê gemarî çe dikin ser te, hê cakê pê keblê li te xin, li lingê te dixin. Ya lingê te ya li piştê te dixin. Wextê li piştê te dixin tu bîr vederî. Tu nizanî tu çito li dibî. Yanî wextê ez derxistim ser dolabê, ez nizanim ez çû bûm keça min. Û min re got, got min ka herin ji qestelê pirs kin. Û tişt li ser te qestelê hebe, wela em te bernadin, em ê te bibin hepsa ew ê Tirka. Min got herin pirs kin. Çû pirs kirin. Em te hemandin PKK. Min got herin ji kê pirs kê pirs kê. Paşê rabû ez hewlandim mehkemê. Ji mehkemê mirovekî ez dîm serê xwe wekî ewa daxiste erdê. Li mise dike hewa li kêlekê sikîniye nikan serê xwe li min rake li miseke deng ke. Serê xwe dike danekî dike nikan li mise dike stiyê xwe va de îdin got tu nas dikî got na nas nakim. Li bajarê Efrînê 22 gundên Êzîdiyan hene û beriya dagirkirina bajêr nêzî 25,000 Êzîdî tê de jiyan dikirin. Lê niha bi tenê derdora 15 ji sedî ji Êzîdiyan li Efrînê mane. Nîşanên girêdayî ola Êzîdiyan jî li ser destê çekdaran hatin wêrankirin û şewtandin. Her dînekî muqedesetê xwe heva muqedesetê me ye. Û Xwedê bangîna we were Rabbî. Hevjînê Edûlê dibêje, nasnameya kurdî li cem çekdara gunehek e û eger ew kurd êzîdî be, gunehê wî girantir e. Her tiştekî êzîdiya muqedes heta mala min gişewitandin. Hatin Efrînê malê êzîdiya heye fecirandin. Kevir ser kevir nehiştin. Zaret li Bazîfanê xera kirin, fecirandin. Tir bi di me, şehedê me bi şikilê lalişê ye bi çakûça şewt lêxistin hestiyê wan derxistin. Ma heste hûn kê çi bikin hestiya? Ke cesediyen li Efrînê Êzîdî ezab nebûn bes ke dîniyen. Ke exlaqiyen cî dar îbadê Êzîdiya tirb, zaret, mala Êzîdiya xera kirin. Li ser dirêjahiya du sal û nîvan ji dagirkirina bajarê Efrînê ji hêla artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê ve, Kurdên bajêr rastî binpêkirinan, ji revandin, talankirin û eşkencekirinê tên. Tevî ku gelek ji wan binpêkirinan ji hêla rêxistinên mirovî ve hatine belgekirin lê ta roja îro binpêkirin berdewam in û tu kes nehatiye sizakirin. Lava Esad, Kurdistan 24. Temaşevanên hêja gotinek heye dibêje wêneyek ji hezar gotinê zêdetir e ez gotinê nabînim got bêjim spas ku hûn bîne rû.